Ez dixwazim dersê kursî bibijêrim, bila bi kurdî binivîsîm, bixwînim ku ji bo zimanê me jî em jî li rê erdê bijîn. Însan kî çiqas ziman zanibe o qa însan sayilmiş dibe. Tişkî zerar diviya de tune pir rind e. Tabî kî tiştekî pir xweş e wextê gava meriv zimanê xwe zanibe bikeve toplumekî meriv bi wî zimanê xwe xeber bide yanî tiştekî pir xweş e tiştekî pir ewk e. Tabî kî gava vî firsetê hebe meriv değerlendirmiş bike. Meriv dixwaze ku her ziman zanibe kurmancî, zazakî, tirkî, Îngilîzce, farsça, her tişta yanî ziman zirarê wî tune ye. Yanî bi zibana xwe mesela bielime baş e yanî ber bi zibana xwe xeber bide baş e. Zibana kurmacê ê me şexsê me ez zazan im zazakî bi xeber bide daha baş e. Mesela qenalê zazakî hene xeber didin ondan sonra xezteçî yürüm dikin baş e yanî her tişta re mesela baş e. Yanî ez qayil im ez pê kêfxweş dibin yanî. Ya Xwedê Teala vî zivan daye se heme tişt heqê wî daye yanî. Ew însanê qarşî ziwanê were se zaten dîn înkar dike, xwe heşa xwedê înkar dike. Ez xanim hem ziwanê we zaza, kurmanc, ereb, fars yanî her însanêk Xwedê Teala çi ziwan yaratmiş kiriye heqî wî heye ziwanê wî de mekteb zî hebe yanî oqul zî hebe.